Xirab bikarînana sosyal medyayê li gorî gotina kesanên bispor. Tanoke di nava civakê Kurdî de berdewam e û mamostayekê Zankoya Zaxo jî vê yekê vedigerînit bo nebûna sîstemekê perwerdeyî ji layê xêzanê ve û proseya perwerdê û nebûna yasayeka tund e. Bi xirabkarînana sosyal medyayê dizivritin bo nebûna sîstemekê perwerda saxlem ji xêzanê û her wisa prosesa perwerdê û nebûna yasayeka tundtirê û serederiyeka durust nekirinê li gel sinêleyê bi dîtina min ev e ji ber ku sinêle pitir xirab bi kar tînitin. Ev e pêdivî huşyariyeka zêde ye, panelên hosa, babetek bête xandinê li hemî xweş qutabxanê û wekî û heta digihete zankoyê yasayeka tundtirê yanî ew xeletî an bijîn ew egerê dibine sedema xeletkarînanê bêne rastvekirinê. Yasayên girêdayî bi van cure keysan ve dibine bargiranî li ser milên dezgahên êmnahiyê. Bi taybetî yasayên di noke de kar pê dihêne kirin. Ji yasa jimare 6 a sala 2008ê ev bendê du çi dibêje? Bêjit her keseke rabê bi xirabkarînana amîrên pewendiyê, çi bi rêka mobayîlê yan Facebookê, çi bi amîrê têl bit yan jî bê têl bit, bi hemî reng û cûrê dixwe ve dê tûjî sizayet yasayî bit. Sizayê wê ji dest pê dikete 6 meha, 6 heyva heta 5 sala. Yan jî pê bijardin xerame ji milyonekê heta 5 milyona. Yan jî êk ji her du siza bû tê diyarkirin. Ev e jî min divêt ez amaje pê bikim ev cûrê siza çawa tê diyarkirin 6 meha heta 5 sala. Li dîv biryara cenabê dadwerê vekolî dimîn dîv cûrê tawanê ka cî çawa encam da û çend mezin e û ew kesê beramber encam dayê çawa ne ew rêja tawanê bûyî diyar dikir. Di hemî welatên pêşkeftî de sosyal medyayê rolekê karîger dîtiye ji bo pêşveçûna civakî û lê li nava taxa sinêleyan de li Herêma Kurdistanê zor caran bûye sedema xirab bikarînanê û zêdebûna arîşeyên civakî. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.